Keçikek Amedî carekî din diselmîne ku her îş û karek bi kêmanî qasî mêran ji destê jinan jî tê. Taha Enuştekin li Bakurê Kurdistanê yekane hostaya jine ku tizbiyan çêdike. Ew 5 sal berê fêrî çêkirina tizbiyan dibe û bi vî karî li malbata xwe ya 5 neferî dinêre. 5 sene zenişkene. Heval mübareci. İşte eşiyem başlamış ki. Anu di sar ez verîne de xevetiyava. Bad di saran iyi tereşi. En muhur dikan kukya. Ez xureyten iştaru. Müşteri falan yani. Mesela sipariş dani. Ez tizbancı nevrazanı teslim kene. İşi merdan ve müvaz bir kere ne keri. Raynazi müvaz hani hemme eşken bir kere çirez ne keri. Hostaya tizbiyan kelû pelên xavên çêkirina tizbiyan ji dervetîne. Hebên tizbiyan ew bi xwe li kargeha xwe dibere, zimpere dike û li gor daxwaza kiryaran dişêwîne. Tizbiyên kehrîbarê heta $1000 jî difroşe. Almanya'da bir yeni Adana'da işte ma telefon keni malzeme iz fotoğrafan cineştaven mari. Malzeme neve ga bir ru mazara rojekte eşken hiri tizban zivrazi. Ama ga malzeme kam olsa mesela kolyere mavrazi yazı damla olsa o zafma uğraştırmışken o zara hiri rojan da ancak yani tamamıyla maken tespih makadenen. Kiryar û derdor destpêkê dema hostayekî tizbiyan a keş dibînin bihêyîrin jî, niha wê mîna serbilindiya bajarê xwe dibînin. Her wiha welatî ji berhemên wê jî pir razî ne. Ustatiya wî pir xweş e, heta tivê jî ustatiya wî xweş e. Ta ji İstanbulê, ji Enqereyê, ji yurt dişî jera sipariş tên çê dike dişîne. û ustatiya wî re heta tivê jî çevre diş ülke jî begen dikin. û em jî begen dikin me bi xwe jî vê tizbiya xwe ji wê stendiye. Tizbî di civaka Kurdî de xwediyê cihekî taybet e. Hinek ji bo zikrê, hinek jî ji bo sebr û sebatê dikşînin. Serkanînce, Rûdaw Amet.